Mêvanên me hene rêzdar Selman Mihemed ku birêveberê giştî yê çandiniya Zaxo ye, di heman demê de kak Şivan Ebdî ku bi xwe bazirgan e li gel me ne li stûdyoyê. Hûn bi xêr hatin, spas bi amadebûna we. Ji we dest pê bikin kak Selman, destpêkê spas bo vê derfetê û pîroz e ji we xelkê Zaxo ev pêşangehe di vî mewqiî de, di vî cihî de hatiye vekirin. Çi karîgeriyên wê yên erênî hûn jê çaverê dikin? Destpêkê li îdarebûna serbixwe ya Zaxo pîroz bite li tevaya xelkê Zaxo û Kurdistanê hemiyan. Zaxo xweşhal e evroke seredana cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan Rêzdar Mesrûr Barzanî li saye ev e yek ji wan berhemê kabîna nehe ya serpereştiya cenabê wî hatiye damezrandin îdara serbixwe ya Zaxo li sinorê vê deverê bo xizmeta xelkê Serbixwe ya Zaxo. Belê. Kak Şivan, ev e gelek girêdayî karî we ye ev pêşangehe. Yên ku vêre beşdar in beşeka zor a kompaniyan û nûneratiyên kompaniyan in û yên kargehan in. Hingo elaqateka zor a li gel wa hey. Tu hatiye vêre wekû bazirganek tu hatî serdan bikey. Ev e çi karîgerî li ser tevgeran guya bazirganî diketin û peywendiyên hingû gel van cûre kompanya û kargehan? Sereta bi rastî em roja bijin çar saliya îdarebîna serbixwe ya Zaxo li cenabê Serok pîroz dikin, li hemî xelkê Kurdistanê pîroz dikin. Bi rastî ev cûre pêşangehê nêvdewletiyê bawer dikim bo bazirganiyê, bo pêşveçûna bazirganiyê gelek tiştekî baş e ku Zaxo pêtivî bî bi rastî beriya çend sala tişteka wisa hatiba kirinê bes vê gavê jî gelek baş e ku kompaniyê me yê Zaxo li hemî buwara de vê gavê daxil bîne tê de berev bêçûneka gelek başê heye. Ez bawer dikim ku eve dê bite rêkxweşkereke bo kompanyayê me yê Zaxo ku zêdetir ku xwe bidine naskirinê bo Kurdistanê û bo xar û naverastê Iraqê jî. Baş e, yên biyanî jî tê de ne hatine xwe bi we biden nasîn wekû bazirgan. Tu bi çi mebest hatî seredan bikey? Te li ber e? Ez bi rastî ez wekû kompaniya xwe ez daxil nebîme. Bi rastî ez piçekî texîr gehiştime yer ne hazir bîm. Bes wekû dî em hatin me seredan kir ku ev kompanyayê tê de yê biyanî û yê Zaxo yê Kurdistanê tê de hene. Bawer dikim babetê gelek baş wekû bînasazî wekû dibêjin Hemî bwara de ku daxil in tê de ku bo naskirina bo xelkê Kurdistanê û bo xar û naverastê Iraqê jî ku tişteka gelek muhim e ku ev kompanyayê li Zaxo de dimînin xelkek bê bibînitin û bizanitin ew kompanya cihê wan yê reîsiyê li vê dirê ye ku ev tişteke berevpêçûneka baş e bo bazirganî ji ku bo xelkê Zaxo jî. Belê, dê vegerim cem te kak Şivan. Kak Selman, dixwazim bi zelalî baştir bû me bigehîtin ku ev cûre pêşangeh hatine vekirin, di nava wan de dehan şerîke, kompanyayê hene berhemên xwe yên xorakê înan. Beşeka wan berheman ew in yên ku ji derve hatine hawirdekirin, kompanyayên biyanî ne, deriyê kompanyayên biyanî jî vekirine. Lê kompanyayên navxwe de jî hene ku berhemên xwe bi pîşesazî kirine. Nûke Zaxo di vî warî de di çi ast de ye? Di pîşesazîkirina berhemên kuştûkalî de. Ev cure pîşangeh e, an ev cure kare encamdanê helbet berhemên navxweyî jî bêbehr nebîne ji van li gel van kompaniyê te. Berhemên navxweyî jî wekî dibêjin hatine bikarînanê li vêrê em jî wekû çandin piştevaniyê li van kompaniyê te dikin zêdetir Pîtey an ke girîngîdanê berhemên navxweyî bidin û berhemên navxweyî yên cotyare yên deverê bihêne bikarînanê bo xizmeta xelkê me û bihêne bikarînanê bo xwarinê. Nuke te'lîbkirina van mawada kargehê bi vî şiklî li Zaxo hene? Heta nuke ev kargeh ta radekê nîn bes dixwazin zêdetir Pîşangehên me an wekî dibêjin ka kompaniyên me xwe bavêjine vî vî borî de kargehên girêdayî berhemê navxweyî ve bêne deynan da zêdetir xizmeta xelkê deverê bikin. Zaxo navdar e bi çandinê. Pît û bereket e bi rastî berhemên çandinên coracor çi dane wêlay bêtin wekû genim wekû ce wekû nîsk wekû nok yan jî berhemên nîtirî yên fêqî zerzewatî çi temate deştên du deştê zêde pît û bereket me hene deşta Sindiya navdar e bi çandinê her deşta Silêvanaya ser bi îdare serbixwe ya Zaxo ve ye. Berhemê coracor in. Em ji wan berhema yên zêde ke navdar hinara deverê ye. Hinara berhemekî baş li deverê heye hinara Hinara Ermiştê bi taybet hate bîra min gelek taybetî hinara Ermiştê. Bes Sindiya wekû bijim Seydo Paxutnejik bijim minteqa Perexê ya Şeranşê vê minteqê me jik yanî hinara Helepçe me lê daye Bawer bike şiya Helepçe lawtir derketiye vê minteqa me. Hemî tilawanî, hemî Kurdistanê Gelek lawtir e. Hinar axo axo ku vê deverê gelek li bar e bo berhemê hinarê û gelek berhemê nîtirê jî bi rastî. Belê, kewata daxwaziya serhey bi di di navçeyeka dî ya Kurdistanê ku dewlemend e bi berhemên xwe yên cûr cûr yên yên çandiniyê. Daxwaziya li ser hey ku kargeh li jî li vê navçeyê bêne vekirin bo pîşesazîkirina Sadê berheman. sed sadê sed ku em bi rastî daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ku harîkar bitin li gel Ji weberhêneran bi taybet derfet û weberhêneran jî hene. Harîkar bitin li gel bazirganî ku biçitin delîvê dikarî bo van felaha vekitin wekû bazirgan bêtin mehmela deyintin ne bes ew tinê yanî bi rastî min berî nûke ji got ez êk ji wan anim xelkê gundê Perexê me. Bi rastî me yanî minteqa me minteqeka avî ye û ya Çandinê ye bêjim wekî hinar, wekî xox, wekî sêf hemî ev babete lê hene min gelek cara got yanî weselê emanetê wan de heger duristayî heba bi rastî ez êk ji wan kesan me ku ez me'meleke şerbetê deynim yanî şerbeta tebîî em çêbikin yanî ya xwezayî li wê dirê ew xelkê wan minteqa hemî ji dê çandiniya xwe zêdetir bi warî pê ditin û dê pê berev pêşvetir çitin û û em dê bi xwe xwe jî çêkin yanî bo nav Kurdistanê û bo xwe rû naverastê Iraqê jî. Baş e. Mebesta te emniyeta navçeyên sinûrî ji ber ku ev sinûrî li gel Tirkiyê. Emniyeta navçeyê sinûriyê me yê bêjin Kurdistanê gel Tirkiye girêdayî heta vê gavê ez bême te rast e emanetek wê heye ku bes nayê te wê menê ku tu rabê tişteka bazirganî tu wê rê de bikê çi zemanat dê hebitin. Heqîqet vê heta vê gavê me ew rê nedîtiye em wî be pêngavê bavê. Em şê bêjin mebestan ku ew heng jî li benda temamiya qonaxên diyê de proseya aştiyê ne ku karîgeriya rasterast li ser navçeyên Sûriyê de hene. Ez yekî ji wan kesan me ku bazirgan ku li minteqê de her gaveka min dît diristayî seda sed arîşe û kêşe nîne ez dê pêngava avê min beref yanî Tiştêk baş li wan. Baş e. Zêdetir li gel Kak Selman vê behs bikin vê xalê te amaje pê kiriya navçeyên sinûrî û ew şerê bi dehan sal di navbera pkk û Tirkiyê heyî li wan navçeyê ku nûke aramiyê keftiye navçê ji ber proseya aştiyê ku di warê cêbecêkirinê de ye bi qonaxên xwe yên cuda cuda di pêş de. Heta nûke wê çi karîgerî li ser wan navçeyên sinûrî çêkiriye? Babetê aramiya sinûrî gund Zaxo îdara serbixwe Zaxo dikevite ser sinûrê Tirkiya, Sûriye hevsinûr e li gel wan a. Helbet cim û colên berî nûke yên nearamiyê li wê re hebîne, yê pkk li wê re hebîne. Kartêkirin ser jiyara cotyarê me ke bi dehan gundên me hatibîne çolkirinê. Helbet vê pêngava aştiyê Înşallah umêdewarên ser bigirt û cotyarê me bişte zêdetir ser gund û warê xwe avadan bikitin. Îca kak Selman, kak Şivan bi we jî hink zêdetir agahdar in vêre ne jî. Li gel destpêkirina vê proseyê li hindek cihên sinûriyên Herêma Kurdistanê vêre wêrê me bihîst ku xelkek heye vedigere ser gundê xwe. Vêre ew di çi ast de ye, rû daye li sinûrê Zaxo? Xelkê me çitin Ekîd aşiqê cihê cih û warê xwe ye. Xelkê me qesta gundê xwe diketin. Gelek gundên me zêdetir xelkê qest kiriye piştî prosesa aştiyê hatiye ara de, hatiye halê de. Çi ev nav gundê xwe? Xelkê me qest diketê. Zanê kekê bi rastî yanî Seyda belkî nizan min teqîd me hê çiyayî heta vê gavê em bêjin ev proseya aştiyê dest pê kiriye. Bes ez wek bazirganek bes bi rastiye şehrezana li minteqê jî. Wê navçe gundê te li wêre te tu yê hêviyê kargehekê wêrê ava bikey wekû bazirganek rasta xwe karîgerî li ser te çêkiriye wekû welatiyek. Sedê sed ez wekû xelkê minteqê bêjim devera Sindî ya rexê çiyayî ez bêjim bi rastî jî heta vê gavê ez bêjim wekû minteqa Sindî ya heta vê gavê bêjim gundê Perexê û Şeran jî heta radeyekê xelkê li wê dirê heye. Heman bêjin minteqa gelê Pizaxa heriya Sindiyan e nêzîka 12 13 gundê me yê. pesindî ay li wê minteqê ne heta vê gavê yanî bi hîç rengekî rêk ji nehate danê ku ew xelke biçite ser cû warê xwe. Bi rastî ew cih cinet e yanî tu bêje cihê geşt û guzarî ve tu bêje ji hemî tişta ve yanî cineteke li ser vê axê bes vê gavê xelkê wê minteqê bêjin gelê pizaxwe jê Baş e di wê cinetê de zêdetir çi berhemên kiştûkalî hene ku tu biryarê bidey kargehekê wê rê dabimezrînî? Bi rastî ez bêm birayê xwe yanî berhemê me ku berhemê hinar berhemekî zêde em bêjin tirî tirî berhemekî zêde hêjîr yanî ev berhemê me bêjin em aveka xwezayî li minteqa me heye aveka hemê ava kehniyan e aviya çiya ye ne ku tu bêjî de Tirkiye tê nayê cihekê her ya minteqê ye bi xwe xwe aveka xwezayî fêqiyê wê her tiştê wê bi rastî gelek lew çi dibit yanî min gava dî nimûne înat me hinara Helepçe înatiye wek bavê me înatiye Helepçe înatiye me li vêrê çandiye Tu bawer bike vê gavê ya Perex ya minteqa me ya Sindiya gelek lawtir e berhemê wê ji ya Helepçe. Yanî ji bo çi ji dîv av axa wê dîv ava wê gelek tiştekî law derdikevitin bi rastî. Ji em hêvî dikin ji wek ku bêjin hikûmeta me ya Herêma Kurdistanê, hikûmeta Iraqê bi rastî ev prosa aştiyê bibite çareseriyek ku xelkê me yê minteqê hemî bizivirte ser cû warê xwe ev gunde avedan bibit ku bide barsivikiyeke bo hikûmeta Herêma Kurdistanê ku pizara xelk dê çine ser van gunda her kesek dê şûlekê kit yê pezî xudan bikit yê hingivînî xudan bikit yê darubarî çê bikitin ev bi rastî bite barsivikî bo hikûmeta Herêma Kurdistanê em hêvî û ricayê dikin ji hikûmeta me Herêma Kurdistanê yanî evê prosa aştiyê de evan Gunda çareser bike sinûrekê deynitin safî bikin xelkê me bişêt biçise ser gundê xwe. Belê ji ber ku rasta xwe karîgerî ser wan projeyan jî çêkirên ku hikûmet pêşkêş diketin. Wekû bazirgan tê dikirinê wekû her kesekê tê dikirinê ku yek ji kêşeyên cutyaran ew e yanî zêdetir rê bêne xweşkirin. Yanî rêkek nayête xweşkirin eger emniyet tê de nebîte navçeyên sinûrî ya ku behsa wan navçeyên ku şer tê de çend sal bûn tê de berdewam diketin. Projeyên cûrbicûr yên Hikûmeta Herêma Kurdistanê hene di warê cêbecêkirinê de ne hatine cêbecêkirin di plan de jî hene kak Selman ev pirse bi we behsa bendava Zaxo dihat kirin kengî dikeve qonaxa cêbecêkirinê de? Bendava Zaxo helbet dîrasat hatiye kirinê. Erê. Û şêweyekî baş dîrasat hatiye kirinê. Xelkê Zaxo ji çaverê ye umêdewar e ji hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavên baş bavêtin ev bendave bête dirustkirinê. Zêdetir dê xizmeta hem kiştokalî kitin, xizmeta kişto geşt û guzarî kitin, xizmeta zêdekirina av û derava kit bû bû bi Zaxo. Vê gavê tu berê xwe bidê borê hişke saliyê de hişke saliye ve ev sala bi ser me de hatiye rija Avê rija boranê gelek kêm bî, rija avê geleka kêm bîye. Tu temaşeyê xabîrî kir, rija ava xabîrî geleka kêm bîye. Bi rastî kartêkirina xwe ya ser berewûmê çandinê. Eger hat û bi ev bendave bête dirustkirinê li sinûrê îdare ser bi xwe Zaxo dê mifayekî êkcar zor gehîn te xelkê deverê di barê kişt û kalî de, di barê geştyarî de, di barê çandinê de bi şêwekî giştî am. Belê, belê. Ew ew karîgeriya ku hebûye ya hişka saliyê heta çi radekî hebe li gel navçeyên din tesîra xwe li ser Zaxo û cûtyarên Zaxo hebû kak Selman? Ekîd heke tu bê bigerê li sinûrî dare ser bi xwe Zaxo ev jê derên avê gelek kêm bîne. Vê hişka salê kartikirina xwe heye li ser ser şêwekî giştî jê derên avê çi kanî bin çi rîbar bin çiku Zaxo navdar e bi du rîbara rîbarê Xabîrî rîbarê Hîzilî her wesa dikevite ser rîbarê Dîcleyî jî mifayekî yekcar zor ji ava tê te wergirtinê belê evroke em berê xwe bidinê rêja avê van rîbara de geleka kêm bîye ji egerê hişka saliya deverê egerê ev gorîn keş û hewa bi şêweyekî giştî li naverast navîn. Wextê av kêm bîtin li ser asta cîhanê welatên pêşkeftî di warê çandinê de hizir di çareserkirina vê kêşê de kiriye heta radekî bi damezrandina sîstemê dilûpandina avê bo çandinê. Ev e çend hatiye nav cûtyarên Zaxo de kak Selman? Helbet ev e ji pêngaveka niye û xelkê me berew vê sîstemê noke çitin. Em ji handana cûtyarê xwe handana xelkê xwe dikin berew sîstemên avdêriya serdemane biçin. Ji ber ku keş û heway gorînkarên keş û heway li deverê Kartêkirina xwe ser jêderê di avê kiriye. Eger berew sîstemên nû biçin dê kêm av hête mezaxtinê van sîstemên nû de dê mifayekî zêdetir ji avê hête wergirtinê. Bi xwe sûdê wê yê dî jî hene bo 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 gihandina sûda bi berheman jî ji bilî ku aveka kêmtir diçîtin. Belê. Cûtyarê me zêdetir berê xwe detê nûke wê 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 sîstemê avdanê kak Selman. Cûtyarê me. Berdewam berev sîstemê nî berev sîstemê nî bes muhtacî zêdetir rê xweşkerine rê ku bonê wan her çende hikûmeta Herêma Kurdistanê pêngavên herek baş avêtine rêkê gelek gunda hatine xweşkirinê û cotyarê me jî hêdî hêdî berev sîstemê nî çitin. Kak Şivaneke vê me nikte beriya biçî kargehê danî bi wan berhemên çandiniyê me behs kirin ku Zaxo pê dewlemend e tu bazirganî. Bazirganî te nûke di vê qonaxa guhertinên çêbûyî de li navçeyê bi taybet hing çi kelûpelî pê bazirganiyê dikin tînin? Xwedî vê gavê bi rastî me wekû kêşe kêşeyeka mezin li gel bijin hikûmeta Iraqa Fîdral bi rastî kêşeyek mezin bû bazirganê Herêma Kurdistanê bû bi rastî yanî em bêjin ameten bû Herêma Kurdistanê û bû hikûmeta Herêma Kurdistanê Iraq kêşeyek mezin dirust kitin. Em wekû bazirgan jî vê çendê bê ber nebîne bi rastî ku eva Iraq vê gavê li gel me dike divê dijminkariyê li gel Herêma Kurdistanê gel xelkê Herêma Kurdistanê. Baş e kir gel hemiya tu wekû bazirgan çi çi tesîr gehande te? Wellahî wekû bazirgan wekû bazirgan gelek tesîreka zêde li me hemî hatiye kirinê ku em bêjin vê gavê hikûmeta Iraqa Federal gumrikek deynatiye li seda mîsil em bêjinê li wê dirê ku malê tête gumrikkirin her siyareke 6000 dolar heta Barkin 5000 dolara ji ku gumrikê tête wergirtinê. Berdewam e nûke jî ev e. Berdewam e heta vê gavê. Kêşê meztir ji bo ku wek bazirganê Herêma Kurdistanê dertêxitin ku vê gavê em îcbar kirine ku em xwe li Bexda tescîlî mîzaniyê bêjim zerîbatê li Bexda bikin ku sibe dusba ku em zerîbata xwe nedine Bexda çête parêt me ji kil banka bisekinîntin çêtin malê me ji derbas nebitin. Ser wê kak Şivan bibûre te qetil dikem kak Selman evê rêgiriyên ku kak Şivanî behs kir bêj heta nûke berdewam in. Di wextekî de behsî vê berdewamiya rêgiriya hinartina berheman bo Iraqê dikin ji aliyê Iraqê ve di werzê pêgehiştina berhemên payîzê dayne jî di havînê jî berhemekê baş pêgehiştibû. Çi karîgeriya xwe li ser şandina berhemê di vê navçeyê kiriye bo parêzgehên Iraqê? Dîf bernameyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî kabîna nehê peydakirina bazarî bo cotyarî berhemê navxwî berhemê destê cotyarî de. Li dîv bernameyê hatiye dariştin ew hemahengî tensîqa li gel hikûmeta navendî ya Iraqê li destpêka pêgehiştina berhemên navxwî yê çi temate çi xiyar çi banan yan ji her berhemekî dirê hebitin rêpêdan em bû dirust dikin bo cotyarê xwe rojane bi dehan rêpêdana em bo cotyarî dirust dikin bo hinartina berhemê navxwî temate ye xiyar e Filfile, bacan reşke, fitate, pîvaze her berhemekê hebidin cotyar daxwazê ji me bikitin em rêpêdana bo dirust dikin bo ku berhemê xwe bide xwarina bi rasta. Baş e rêpêdan nikin ku tê te çikirin wek rêveberiya giştiya kiştûkalê. Wêrê tensîqek heye bo rêpêdanê ew ê têne çêkirin biçin bi bêkêşe yan jî eger rêpêdana hingû jî ya fermiyetê jî hebîtin kêşe bo têne dirustkirin? Rêpêdan heta nûke Heke hin der re xwe çê bijî bes heta nûke berdewam ew tensîqa heye navbeyna hikûmeta herêmê li gel hikûmeta navendî ya Iraqê rêpêdanê me kelîşek yê wehet hate çêkirin em bo çê dikin bo cotyarê xwe berhemê xwe derbasî xwarina xwe rast. Mebesta min ew kelîşê ting çê dikin kak Selman li li bazgehan daxwaz ji wan nahête wergirtin ku biselmînîtin eve cihekê fermî piştgîriyê diketin berhemekê navxwe bê kêşe derbas dibîtin. Ji ber ku ev yek ji hicetên wan e. Daxwaza wan ew bî em teekîd bikin çunku ew rêpêdana em pê dine cotyarê xwe cihê mutmanê ye. Erê. Ew ê berhem mesela her demê pêgehiştina berhemekê mesela rê dête danê û berhemekî ji derve ew berhemê mesela em ê behsê şitî kin zebeşî kin. Dema pêgehiştina zebeşî hate qedexekirinê ji derve. Ev zebeşî he, ev şitî he hate qedexekirinê heta Nava rasta yani wekî dibêjin nav Herêma Kurdistanê berhem nema. Şinîka vê gavê ew ew rêpêdan heke berhemê nav xwe ba me rêpêda dayê durist dikir bo bo Iraqê. Bes nûke em neşên bidine cotyarê xwe em bi bazirganê xwe ew ê ji derve bêtin. Em bes tenê piştevaniya cotyarê xwe berhemê Ew berhemê navxwe. Bes berhemê navxwe ye. Li wêrê li bazgeha cudahiye bi navbera va berhema tê te kirin. Xwedê me ew Yan jî bo am e ew te gotî bi carê heye bar heye 1000 dolar ji beramber tê te wergirtin heta Xwedê kek zanê min gelek pêzanîn hene li ser vê gumrika li Fehîdiyê hatiye deynatnê bi rastî yanî berhemê di navxwe û berhemê ji derve ji têtin û hemî tişta ji bi rastî ev e. Wek ku bêjim çawa bêjim heta yanî dijminkariyeke li gel Herêma Kurdistanê, gel xelkê Herêma Kurdistanê, gel cotyarê Herêma Kurdistanê wê tê kirinê. Rast bêjtin yanî rêkpêdanê dikin ku heta ew wî malî derbas kir wêrê qet'iyen qet'iyen para neditin derbas nabitin. Ev e piştrast be ji min ez zanim. Kengî were te bê pare derbas nekiriye yan tu kengî were te her derbas nekiriye? Min evroke ji ku hênartiye her pare derbas dibit. Evroke ez berî bême vê dirê min mal wê hênartiye teqrîben nêzîka 2500 dolara gumrika wê dê dit heta bişêtin derbas bibit. Yanî her bi tensîq bitin her bi çi bitin navê hikûmeta Iraqê wê wê dirê ne wê para bixwe ji xelkê stîn rastî jik yanî yanî diviya ba ev e Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rastî bi cidî li gel hikûmeta Iraqa Federal yanî ser xetê em ê dihîne ser wê. Sîstemê esîkodeyek ji çareseriyên vê ew ê diketinî li ser xetê. Kak Selman viya tiştekî bêjî ser gotina te. Ya min girêdayê babetê berhemê navxweyî ve ye. Erê. Ev birayê min behsê ew ê dî diketin. Behsê bazirganiya giştî diket. Bazirganî çêdibitin ew ji hebitin. Heta berhemê heta berhemê navxweyî da jek. Yanî ev kesê berhemê navxwe te birîne rêgirî kirîne. Min berhemê navxweyî derbas nakim. Bes wek min melûmat ser heye. Bi rastî ev kesê li wê dirê zanê navê hikûmetê ne bes însanên çi bêjime te Heşd Şe'bî Navê hikûmeta Iraqê me bes. Navê hikûmeta Iraqê Heşd Şe'bî li wê dirê ku bo xwe pareyek ji xelkekê sîntin grûpê çekdar in. Ev e kêşeke li vê dirê ye ne ku mesele berhemên navxwe ne. Yanî ev Iraqê dikit bi rastî em her dijminkarî ye tişteka dî nîne di halê de. Baş e. Berhemê û berhemên kuştukalê mebesta te ew bû rêgirî nayêne kirin kak Selman te viya wê bêjî. Belê. Te behsê wa wê kir te gotî bû berhemên kuştukalî Rêgirî nayê kirinê. Bi rêgirî heta no ke em rêpêdan û kes nezevriye ku berhemî cotiya nezevriye bo me bêjtin ez vegeran me. Çku para diçitin. Derbas. Derbas dibît bes bi pare derbas bile. Ma neşêtin her carê bêtin def seydayî ve bêjte ev min hinde porê da û min malê xwe derbas kir. Ew kitaba xwe ditê ew çit porê xwe dit û derbas Yek ji sîstemên ku tête cêbecêkirin li Iraqê di gotûbêjan de ne li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê. Sîstemê esî de ye. Dibêjî te te wekû bazirgan heke tu xwe tomar nekeyî nik min ez dolarê bi nirxê fermî nademe te. Hing vêre heta nûke wekû bazirgan çawa teamulê li gel vî sîstemî dikenî ku Iraqê cêbecê kiriye? Bi xwedê me wekû ev sîsteme ez nizanim ka şehrezayê te çend tê de heye. Ev sîsteme bi xwe di navbeyna du dewleta de tê çêkirinê. Ne di nav dewletekê de tu vî sîstem bo herêmekê ev bi qet'iyen naçêbit. Nûke ez ê bêjim me em ji malê ji Ewropa tînin an Çînê tînin. Got ê te qifilkirinê ew bare ku li gumrika asankarî çêd bitin ku zêdetir nesekinit bê derbas bibitin. Navbeyna du dewleta mabeyna wan tê tekirin bes mabeyna herêma daniye li ser Nîne em wekû herêma Kurdistanê girêdayî ne bi hikûmeta Iraqa federal ve. Em ê di cêr çavdêriya bêjin wê dewletê de ne. Ev dewlete miamletekî wê li gel me dikitin ku wekî dewleteka dî ev mesela esî ku dayê. Bi rastî jî yanî Eva Iraq dikitin hema rastî her dijminkarî ye. Bes ser rayî vê hemiyê jî yanî evan û ke Iraq dikitin yanî rojane wekû bû bazirganî Herêma Kurdistanê kêşa dertêxit. Yanî vê gavê diviya ba em rabin em bêjin em li zarîbê xwe mîzaniyê xwe li Herêma Kurdistanê salane em li vê dirê didin. Vê gavê Iraqê ew dewe jî ku ji kompanya kire ku herçî kesê xwe li Bexda ku tescîl nekitin li zarîbata wan a. Sibe duz ba ku parê wî jî disekin til bankê neşêtin hewale bikitin û neşêtin malî jî derbas kitin bo xar û naverastî Iraqê. Ev hemî kêşe ne. Rastî tu bêjî ez nadim ez dime Herêma Kurdistanê ê sibe duz ba malê te disekin navê kompanya te dêxite banka merkezî de tu neşê para jî hewale bikê. Rastî ev kêşeyê mezin wekû bazirganî. Nûke nûke wekû bazirgan nirxê dolarê bi nirxê fermî tu werdigrî? Em werdigirin belê belê em bi Baş e. Necêbecêkirina wê Nebûye rêgir pêşiya nedanayî pere çiku bêjtin heke tu xwe tomar nekey min de danaye min de heta yekê heyva 11 danaye. Me me bi rastî heta berî çendeke ji me hewala xwe yê kire bê kêşe bes bi rastî yanî bo ji vêrê pê ve ez bawer kim dê kêşe çê bitin yanî xwe tecilkirin ku zerîbedan li Bexda heger em çareser nekin vê hikûmeta Herêma Kurdistanê gel Iraqê li gel Bexda evê nekite êk li gel zerîbatê Herêma Kurdistanê û gel yê Bexda bi rastî eve dê kêşeyeka mezin bo kompanyayê Herêma Kurdistanê derê. Belê. Birîneka kûr e ya dilê bazirganan de ye ji ber wî sîstem û rêgiriyên têne kirin. Kak Selman em hindek ji babetî kûrtir çûyîn heta wan kêşeyên heyî ku rasterast karîgeriyê ser berhemên van kargeh û van kompaniyan dike ku pêşangeheka wiha ya navdewletî de beşdar in. Me behsa bendava Zaxo kir ku biryar e bête cêbecêkirin. Çi projeyên dîke yên di warê kiştûkalî de Li ber e li Zaxo bêne cêbecêkirin yan jî we hewl daye cêbecê bikin yan cêbecê bûne kak Selman? Wala projeyên kiştûkalî bername hatiye dariştinê. û çaverê ne înşallah umêdewarin ev proje heye wekî bêne cêbecêkirinê. Ji wan projeyên here girîngî ke stratejî ke mutmane ser bête kirinê roberên baş hatine destnîşankirinê ku me îşaret daye ke sîstemên serdemane projeyên avdêrî by pumping yani station ji van rîbara roberê nêzîkî 10,000 dûne mal deşta Sindiya pênc şeş gunda bi xwe ve dorine xwe Rebenka Warsora Kernê van gundê te bi xwe ve digirtin eger ev proje bikevte karî av ava rîbarî benda bê dirustkirin av ava rîbarî bête kiştin ev roberê 10,000 dûne hemî dê te avîkirinê berew ser sîstemê serdemane diştin. Her wesa menteqa el gundê pêş Şabîrê dêre bînê roberê nêzîkî 5000 dûne mal wêrê jî hatiye destnîşankirin û proje hatiye dîrasekirin hazir e bû encamdanê ew jî jê dîrasetkirinê xwarêtirê projekê dîtirê heye ew jî 5000 dûne me bo nefs projeye projên stratejî neke yê avdêriyê bi taybetî ke bo xizmeta kişt û kalê. Proje du proje dîtirê me hene ser rîbarê Xabîrê hel xêlaftê yek ji gundê Pîreka wana bêne deynanê ev her pênc proje te projeyên avdêrî ne bo xizmeta çandinê hatine dîrasetkirin û hikûmeta Herêma Kurdistanê serşor kir Wezareta Çandê li ber destê wan. Baş e, ev e wekû projeyên weberhênerê weberhênanê neheng li benda weberhêneran e bên cîbecî bikin? Ev proje te hatine dîrasetkirinê ke hikûmeta Herêma Kurdistanê dirust bikitin. Bes berew sîstemê ev babetê te îşaret bidaye. Çaverê wî wî babetî jî kin eger hat weberhênerek hebetin bê xizmeta Kertê çandinê bikit vî barî de proposal hazir e dîraset li ser hatiye kirin ke hemahengî tensîqek li gel hem weberhênerî hem li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Wezareta Kiştokalê vî babetî Baş e. Weberhênera adeten berê wayê li wî cihî emnî, em eman e. Hereke, hereke ye. Cihê wê stratejî ye mabeyna hevsînorê li gel sê dewleta ye. Li aliyekî Tirkiye, li aliyekî Sûriye, li gel Iraq. Evan di demekê de Zaxo di navçeyeka wiha ya stratejî ye û ev karasaniyên heyî bo weberhêneran têne kirin. Heta nûke di warê kiştûkaliyê de weberhêner me ta çend hebûne berê xwe bidene van cûre projeyan li Zaxo? Ji weberhênerên ke hewl dane hatine Zaxo projekê Em dibêjin proje Îmaratê ye. Tar rêwberê hezar dûnema dest pê kiriye wekû destpêkê ku qona projekê weberhênerê biyanî ji Ji Îmaratin hatine. Ji Îmaratin hatine vêrê proje wê gavê ji berhemê wan ê xwemalî beşdar e pîşangehê de mewcûd in. Wata weberhênerê Îmaratî Yê hatiye vêre berhemên me yên çandinî bi pîşesazî diketin nûke jî di pêşangehê de nîşan didetin bo firotinê. Zêdetir bila ser vî projeyê rabiwestin. Çi diket? Berhemên wan çi ne? Berhemên wan e berhemê girêdayê çandinê ve. Genimî çînin, birincê çînitin, baqila çînitin, noka çînin. Dî sîstemê nokeyê serdemane. Belê. Ew bû navxwe tinê yan li bere bibete derve jî çawa ye? Helbet ekîd evî li bere vî berhemî zêdetir pere pê biditin. Vê gavê eve du sal e testê dane berhemê xwe wekî dibêjin tecariba ser dikin û ev axedê kir kîş corê kîştokaliyê tên çandinê tên dane welayî êtin yan her berhemekî tir hebitin. Di vî berhemî bi berew pîşesazîkirinê bitin û virêkete ji derve jî. Par jî hewl dan ke hendek berhemê xwe baqila virêkete kendavê. Di welatên kendavê. Belê. Baş e. Kak Şivan ev cûre karên ku têne kirin wekî ev veberhênerên Îmarat berê xwe dayîne vêre. Di heman demê de wekû ew dehan kompaniyên dî jî ku li vêre amade bûyne bo wê mebestê yek ji mebestên wan ew e ku peywendiyê li gel we bazirganan girê bidin ji bo ku berhemên wan zêdetir belav bikin yan ku nûneratiya wan bikin li navçeyên cuda cuda çi yên li Kurdistanê bin çi yên Iraqê bin. Tu wekû bazirganek yan ew bazirganên dewrûberê te tu agah ji wan jî heye. Ta çend ev ê bi derfet dibînin û çend amade ne van cûre kara bikin bazirganên Zaxo mebesta min? Rastî ev e derfetê bêjin çawa bêjim ez bêm derfeteka zêrîn e bo we ku bazirganê me û ku bazirganê ji derve ji têtin vê dirê ku karê navxwe bikitin ku ew bazirgan pêk ve her du pêk ve girêdayî ku li vê dirê wekû bilên istismar bête kirinê li vê dirê û bo derveyî Kurdistanê û bo Iraqê û xwarû naverasta Iraqê û heta bo van dewletê dewrûberê me de jî. Ev e derfeteka zêrîn e bo bazirgana bi rastî li gel êk û du de di rîn nexwarê van karê ti istismarî bikin li vê dirê û bo bazirganiyê gelek baş e bo berevpêçûna bazirganiya me. Baş e. Heta nûkeyê dewrûberê te çawa wekiriyeyên Zaxo çiku beşekê zû re wan karê wan vê dîmayê hatibû rawestandin ji ber wan rêgiriyên ku me behs kirîn û sîstemê esî ku da li aliyekî di wergirtina perayan beramber derbaskirina karî. Ev proje ev karên wan yên ku hatine rawestandin bûye hokarek ku berê xwe dana wan bû karekê dî yan ji bo kompanyayên din û nûneratiyên xwe vebikene ve? Bi rastî ku ev e bûye karîgeriyeke mezin ku kompanyayên me yê di Herêma Kurdistanê ku berê xwe bidine xar û naverastê Iraqê bi îcbarî in yanî biçine wê dirê ku kompanya xwe li wê dirê damezrîntin li wê dirê Biçin wê rê damezrîn yan nûneratiyê xwe bibene wê rê jî hebîtin wek ku yek ji armancên vê pêşangehê ku nûneratiyên van kompanyan zêdetir belav bibine. Heta vê dimayîkê wisa çêbî yanî di kompanyayê me ev memelê Tirkî ku ev ê em malî jê dikirin ku welê hat Yanî wekaleta Kurdistanê cida da û ya xwarû naverastê Iraqê cida da. Yanî gelek kompanya li vê zaxoyê de welê hatin ku berî hingê ku wekaleta Iraqê hemî ya Kurdistanê dest dabî ew memela Tirkiye rabî got ya Iraqê em neşên bidine te ku em xwarû naverastê Iraqê tê dibêjtin ew cida ye em cida ne mal heta gelek kompanya hene bi min li vê dirêj ki hazir in ku wekaleta xwarû naverastê Iraqê jî hatiye standinê bes ya Kurdistanê maye dest da. Baş e beşekî wan kompanya û kargehan ew in ku vêre berhemên xwe bi pakêt dikin, telîb dikin. Belê belê hene. Belê belê derve ne û li zax û nûneratiyên wan hene. Belê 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 ew bes ew kese ne bi navê Tirkiye li vê dirê ne ku bêjim wekû Kewate wekû berhemê Tirkî muamelê li gel dikin. Belê wekû berhemê Tirkî muamelê li gel kirinê li vê dirê firê xwe vekirine û li vê dirê dinêrin bo xwe rû naverastê Iraqê. Ez bawer dikim ku ev ê li vê rê dirust dikin Ew kêşa wan ne wek wê ye ku evê em ji wekû ji derve diînin. Bi rastî piçekê kêşa wan a kêmtir e şiya vana. Bes ku wekû bazirganî bi rastî yanî em bijin wekû evê di wekaletê di mezin e destê wan de ne. Ku îcbar dibin biçin xwarû naverastê Iraqê bijin min li Bexda li wê dirê nûneratiyeka xwe li wê dirê deynin, mexzena li wê dirê deynin, firekê xwe yê şerîkê li wê dirê deynin bo asankarî ku pitir bo xwarû naverastê Iraqê biçin malî daxil bikin. Baş e kak Şivan, ev pêşangeha wextekê hatiye vekirin yekem care ya babetên cuda cuda, kertên cuda cuda li xwe digirîtin. Li gorî amadekar û serperiştên vê pêşangehê behesken di demên pêş de babetên cuda cuda taybetmend vedikene ve bo we bazirganan, bo vê navçeyê, bo Zaxo çavê we zêdetir li kîj biwarî ye wekû pêşangeh bêne vekirin ku zêdetir nêzîkbûnek çêbibîtin navbeyna xwe de. Pêşangeha nê yekem care li Zaxo hate vekirinê eve dê bite rêxweşkerek ku zêdetir ku bazirganê me yê Herêma Kurdistanê û taybet yê me yê Zaxo ku biçên delîvê Tûsanê de ku daxil bibin û eve cara yekî bî bi rastî gelek kompanî me hene li Zaxo bi rastî geleka pêne hesan geleka direng gehiştin yê bi rastî eve dê bit rêxweşkerek bo hemî kompaniyê me yê Zaxo yê parêzgeha Duhokê bo berevpêçûna kompanyayê bo berevpêçûna şûlê wan jî. Gelek spas kak Şivan Ebdî Bazirgan li gel me bûn me hink ragirtin bi zanyariyên we gelek bi sûd bûn bo we jî spas kak Selman Mihemed wekû rêveberê giştiyê çandina Zaxo li gel me bûn spas bo amadebûna we dubare pîroz bît hem wekû pêşangeh yekem car hatiye vekirin li Zaxo ku di pişt re çendîn pêşangehên din têne vekirin Karîgeriyê rasterast li biwarê we jî diketin û serbixwebûna Zaxo jî wekû îdare 4 saliya wê li hemû Kurdistaniyan pîroz bû ku karîgeriya xwe rasterast li ser jiyana we hebûye heye. Cenabê bira gewreyî li hemiya pîroz be destxweşiyê li we hemiya dikin. Zor spas, zor spas bo we.